Belê temaşevan ê ca serinca bi girîngtirîn babetê germê rojevê bo Iraqê radikêşim ew jî mijara vekêşana hêzên Amerîka hevpeymanane gelo ê vekêşin navekêşin civîna îro ya parlemanî tê pêşbînîkirin çi biryar lê derbiçe. Birêz Doktor Viyan Sabrî ew seroka fraksiyona partiya li parlemanê Iraqê û li Bexdad gel me ye. Doktore dema te baş be, helbete weke tu ji nêzîk ve rewşê dişopînî, lê 2020 an jî Parlemanê Iraqê biryara vekêşana hêzên Emrîka dabû, lê 2024 ew hêze hêşta mane. Heta berpirsên Emrîkî jî bi tu awayekê behsa vekêşana hêzên xwe nekirine. Ev e di demekê de ku gotûbêjên Emrîka û Iraqî jî hene sebaretî vê pirsê. Dîtina te îro li parlemanê wê çi derkeve gelo? Silav û rêz. Taban ev rûke ew babetê mu'len kirî wekî cedwel e'mal celseka tedawilî ye bo munaqeşeta yan yanî guftugû li ser derbarey ew ew î'tîdaatê li ser siyada Iraqê ye bi şêwazekê giştî yanî basî tiştekê mewzû muheded nehatiye kirin. و bi taybetî taban em baş dizanîn yanî ev rûke Iraq di nav barudoxekê emnî bi rastî yanî rêve çît ku neyê dirust e, neyê tendurist e. Em bêjîn gelek cara em bînîn meselen ew î'tîdaa Îranî li ser meselen Herêma Kurdistanê li ser ew ê pêşî teqrîben heyvekê hatiye kirdin ser mala Şehîd Pêşrew Dizeyî. Hindek cara wekî dibêjin ew mewazî'et drûn e, mewazî'et yanî teyarat museyyer, mewzû'ê milîşiyat e. Mewzû yanî mewzû'ê ev babete bi rastî emnî zor tesîra xwe ya kirî li ser seqamgeriya Iraqê. Ev rûkeş celseke tenha munaqeşe ye. Yanî heta nûke bi rastî çi tiştekê wetûv nehatiye kirin ku mesela qerarek di derkevît yan qanûnek dihête xwendin. Celse feqet munaqeşe ye û tedawilî ye. Lewma bi rastî teban ev qerara em gelek careyê dibêjîn ku ew qerar esasen tabiî îtîlaf îdaret dewle ye û teban ew hêzêt eger bêjîn biyanî wextê hatîne di nav Iraqê de yê hatîne bi talaba hikûmeta îtîhadî û her biryarekî ji derkevît debît ew biryar derkevît li hikûmeta îtîhadî û em baş dizanîn wekî me behs kirî gelek cara yanî ev rûke Iraq heta nûke seqamgirî heye heta nûke xelayên Daiş yêt yêt yanî nivistî hene. Heta nûke wekî dibêjin min behs kir yanî milîşiyatê xeyr qanûnî hene. Heta nûke wekî dibêjin drûn û tayiratet museyer hene. Yanî ev babete babetê îrhabê bi rastî yê mewcûd e heta nûke. Lewma yanî wicûda quwatê biyanî di nav Iraqê de bi talaba hikûmeta îtîhadî bû û ev rûke ji îtîlaf îdaretê dewle ew dawa vê hikûmetê dike. Teban ew jî qiyadatê siyasî wekî dibêjin yê yê hemî ehzabê siyasî ev ê di nav îtîlaf îdaretê dewle de bît munaqeşa vî babetî bikin. Bi şêwazekê heqîqî çunku heta nûke Iraq qudreta wê meselen ya redda eskerî na nîne. Heta nûke xîtayê cewî meselen di nav hemî Iraqê de nîne. Heta nûke taîratê wekî dibêjin yê dirust û wekî ceyş meselen heta nûke nîne. Babetê îstîxbarî yê muhim e û yê babetê here giringîş niho ev teawune li gel yanî eger hêzêt Amerîka bît ser esasê teawuneka stratîcî ye. Taban tebîatê xwe îhtîmalê îqtîsadî hebin. Lewma yanî ev babete hemî debît bête dîrasekirin tebeatê wê bi şêwazekê dirustî ji qîbelî ewelen hikûmeta îtîhadî bi xwe bi xwe û taban îtîlaf îdaretê dewle ew jî wekî dibêjin palpişt bît bo van qerara. Çi qerar hebît debît hikûmeta îtîhadî yanî ew debît ew qerarî derbêxît wekî cenabê te bas kirî yanî 2020 ew qerar hate kirin piştî hingî hikûmeta îtîhadî baş zanît neşêt vî îhtîmale vî babetî cêbecê biket lewma ew qerar her çî qerarek bît derbarey vî babetî debît tabiî hikûmeta îtîhadî û îtîlaf îdaretê dewle bît. Belê Doktor helbete mewqifê Herêma Kurdistanê jî yê diyar e. Ji zardevê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi xwe jî ku di vê rewşa hestker de weke te gotî, pêwîst e hêzên Hevpeymaniya Nêvdewletî li Iraqê bimînin û hem hêza Pêşmerge hem artişa Iraqê texziye bikin, pirçe bikin, çekên pêşketî, taybetî sîstemê bergiriya asmanî. Di heman dem de beşeke zor ya Sunneyan jî ki yanî ew jî digel hindê ne ku ev hêze bimînin, heta dibe beşeke Şîeyan jî. Kewata taçan giring e gelo tewhîda sifûfî hebe, tewhîda biryarî hebe hem li Hevpeymaniya Îdarekirina Dewletê hem li hikûmetê heta di nava parlemanî jî de li ser vê pirsê. Nek bi xwesteka hind grûpên diyarîkirî be, êdî hewl bidin di nava parlemanî zorîneya siyasî bi kar bînin, yasayekê derbas kin. Yanî me bas kir we Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê baş li qenat li gel MBC basî vî babetî kirbî ke ev rûke Iraq şêwazê tehdîdatê ser wê yê hatîne gorîn. Yanî meselen tehdîdat hebûn yê Qaîde yê Daiş bi wextekî ev rûke bûyte museyerat ev rûke bûyte yanî tebîeta tehdîdat ya hatiye gorîn. Lewma bi rastî heta nû ke min bas kir yanî me bas tîş dikin ke hebûna hêzêt yanî yêt biyanî giring e îhtîmal e û heta em em nabêjin quwat, quwatêt eskerî em bêjin qudratêt eskerî. Qudratêt eskerî bi nisbe bo heta ger pêşmerge bo ceyşê yanî em bêjin qudratêt îstîşarî yêt îstîxbarî heta nû ke eve zor giring e çunku yanî rastî pêwîst e ev rû ke em bêjîn Ev biryare biryareka atifî nebît, biryareke ser esasê mesleheta Iraqê ya wetenî bît. Aya ev rûke mesleheta Iraqê li kêrê daye? Mesleheta Iraqê li gel fewdayê ye? Ne, ekîd, bêşik. Em bêjîn îstîqrara Iraqê, îstîqrara îqtîsadî, yalla yalla eve çend saleke em ê li DAIŞ xelas bûyîn. Yalla yalla heta nûke wekî dibêjin Iraq yanî li nav minhacê wezariyê de basî hindê diket înfîtah ala diwel el cîwar wel diwel el îqlîmîye we diwel el alem. Heta nûke şerakatê stratîcî divêt biket. Taze meselen teawuna stratîcî meselen heta li gel Ferensa, li gel dewletê dîke, li gel Elmanya. Ev babetane hemî pêwîst e ku teawun hebît, tehawur hebît. Fe fewza bo Iraqê baş nîne. We her yanî her babetek meselen derkeftina hêzê biyanî li Iraqê de mumkin e ev ê fewzayê careke dîke çê bike di Iraqê de. Belê doktor, helbete ku niha hikûmeta Iraqê û Amerîka di gotûbêjan de ne. Ev babete babeteke atifî nebît. Belê. Di civînan de ne hikûmeta Iraqê û Amerîka bo şêwazê vekêşan Almanya hêzên Amerîka ku heta nika jî berpirsên Amerîka bi tu awayekî behsê vekêşanê nekirine helbete behsê guherîna erkê xwe dikin. Hind grûpên çekdar cîhad li dijî hêzên Amerîka biyanî li Iraqê ragihandine. Yanî gelo tu şêwazê îdarekirina menzûma dîfaî û hêzên çekdarên Iraqê tu çawa dibînî? Ev ê mesajê çawa pêwîst e bête xwendin? Taban ev babete babeteke eskerî ye tabiî quwatê îtîhadî ne tabiî wekî dibêjin wezareta dîfaa wezareta dîke yanî wezareta navxwe ye. Ev babetane tabiî wan in bes ez ew ê em gulê dibînin ji muhelilêt eskerî û ji muhelilêt em bêjîn derbarey vî babetî heta nû ke Iraq ew qudratêt duristî yêt îstîşarî yêt eskerî yêt qîtail cewî nîne bi rastî. Belê doktor e, yanî wext dema ku em bêguman researcha babetê dikin hebûna hêzên Amerîka li her welatekî girintiya serwerî û emniyeta vî welatî û fakterê pêşxistina welatî ye. Amerîka li Elmanya heye, li Îtalyayê ku du welatên bi bandorên Yeketiya Ewropa ne, li Yaban heye, li Korya Başûr heye, li piraniya kişweran heye. Yanî welat temenna dikin, parên xeyalî didin bes Amerîka bêt qewaidên xwe yên serbazî danît. Li piraniya welatên kendavî hene. Bo li Iraqê bi vî awayî teamulê digel hêzên Amerîka dikin gelo? Yanî Iraq esasen di nav barodoxeke emnî yê iqlîmî yê siyasî neyê dirust e bi rastî. Lewma gelek cara tesîrat ser qerarê siyasî yê Iraqî bi taybetî hindek hêzê heyn meselen heta di nav parlemanî de neş meselen zexta xwe li ser diket yanî derbarey vî babetî. Bes wekî min bas kirî yanî Iraq ev rû ke heta nû ke me mihtacî îstîqrarê ne. Iraq mihtacî îstîqrarê ye. Iraq mihtacî îstîqrareka îqtîsadî ye, îstîqrareka siyasî ye, îstîqrareka emnî ye. We bi taybetî wekî yanî du sê careke ve ez basî hindê dikim. Iraq heta tebeatê îqtîsadî jî yanî meselen heta nû ke taze înfîtaheka heye ser dewletê derve. We qewaidê eskerî jî wekî cenabê te bas kirî li hemî dinyayê hene û ew qewaid îstîşarî ne. Îstîxbarî ne yanî ne qaîdet eskerî ne yanî tu nûke ev rê nabînî meselen debbabêt çi hêzêt biyanî meselen di nav şari'êt heta Bexda xêr Medîne Kurdistanê nabînî evî tiştî tenha qaîdêt eskerî ne û ew qaîdî ji wekî dibêjin bi teawuneka Iraqî îstîxbarî yanî Iraqî Emrîkî yan Iraqî ecnebî we li ser esasê daweta hikûmeta îtîhadê fe ev qerare yanî dîmahîka axiftina min ev qerare tabiî esasen dixol bîna Ev van quwata bi qerarê hikûmeta îtîhadî bû, yanî tenfîzî. We eger derkeftinî ji hebît li bît bi rêka wê bît ne qerarek meselen meclis niwab bît han qerareke atifî çend endam parlemanek bidin. Belê. Belê Doktor Viyan Sebrî, Seroka Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê li Parlemanê Iraqê li Bexdad gel me bû. Spas Doktore.